جیهان چەند ساڵەکە نەئارامە و نەهاژین نەئارامترە لە هەر دەمێکێدن. تۆڕا توندکاریان هەموو جیهان گرتیە، ڕۆژانە چەندین کریارێن توندکاریên مەزن و بچووک لە چەند وڵات و باژارێکین جیهانê تێن ئەنجامدان. هەر لە ئوسترالیا و بەنگەلادش بگرێ حەیاک و دیگە هەر ڕۆژ حڵاتە ناوین و ئەوروپا و ئەمریکا. لێ ئەوە دەبێ نابەندێدا جیهان بێتر نەئارامتر کریە، شێوازێکی نوێ توندکاریانە کوێڤژی توندکارین نەڕێک خراویانجی تاکە کەسینە. بەرێ دیاردەیە توندکاری دیاردەیەکە ڕێک خراو بوو ji بۆ نمونە ڕێکخراوە قاعدەیان ji ڕێکخراوێن تونندڕەوێندن ji bo encamdana kiryareka tundkariyê rayedarên ڕێکخراوê bixwe plan ya kiryarê dadarêşt û çend endamekê xwe jî ji bo bicîkirina planê radspardin. Lê di vî haletî de eger ew heye hêz û dezgehên ewlehiyên welatan bi sedemê agehiyên berwext ve birêya sîxuran ve bi dest digen bikaribin planên tundkariyê eşkera bikin û ji nav bibin. Lê diyardeya tundkariyên nerêkxirawda ew kesên tundkariye encam didin ew bi xwe jî plan darêjerin. Li gelek halatan jî de kes ji alî rêxistinê ve tu peywendeka wî digel tu grûp û rêkxiraweka tundkariyê de nîne. Belkû tinê ji alî aydolojî ve girêdayê rêkxirawên tund rewe. Ev halete jî wiha kiriye ku dezgeh û saziyên ewlehiyê nemakarin agehiyên berwext li ser planên tundkariyê kom bikin. Emermetîn ew gencê ku bi esil Efganiyek û 49 kes li yaneyeka hevregezbaziyên Emerîka da kuştin. Bi gotina polîsên Emerîka, tu peywendiyeka wî bi rêxistinên Daeş ve nebûye, lê kesekê tundrew bûye. Gencê Efganiyekê din jî li Almanya bi tevîrî êrişkirê ser welatiyan ew jî tu peywendiyeka wî bi rêxistinên Daeş ve nebûye. Piraniya kiryanên tundkariyên vê dawiyên Emerîka û Fransa û Almanya li van corê tundkariyan bûne. Herçenda rêkxirawa Daeş piraniya encamderên tundkariyan bi alîgirên xwe binav dike. Heftiya derbasbûyî polîsên Yekîtiya Ewropa berniyaز bi Europol li raporeka xwe de amaje bi wê yekê da li tundkariyên vê dawiyên Ewropa berê ji bal Daeş ve yan jî tu rêkxiraweka din ve plan ji bo nehatiye dariştin. Europol hoşdarî daye ji wê yekê metirsîdartirîn corê tundkariyan wate tundkariyan nerêkxist yan jî takekesî zêdetir bibe. Benêrîna beşekî çavdêran metirsiya dardiya tundkariyana rêkxiraw her ew nîne ku rojane komeka kesan li welatên cuda cuda dibine qurbanî. Belkû metirsiya bêtir ew e, ev cure tundkariye bi taybet ji welatên rojava karvedanên civakî û siyasiyên mezin ji bo koçber û musulmanan li pey dibe. Li gor wê yekê beşeke berçawa van tundkariyan ji bal kesên tundrewên îslamî ve tên encamdan û dawî carî ji aliyê siyasî ve metirsiya wê yekê heye bibe sedemê wê yekê pêgehê kesên tundrew weke Donald Trump bihêztir bibe. Good evening. Are you having fun?